Efsana gundê Xerto. Dema berê wexta ku dibû zivistan, jiyan li gundan gelek zehmet dibû. Mirov pez û dewar tev birçî dibûn. Ji bo vê yekê mirovan zad û xwarinên xwe berî zivistanê hazir dikirin. Ku berf diket erdê, nava gund û rêya bajêr dihat birîn. Ku merîv bê xwarin yan bê ard û zad diman, ji neçariya ne bi çewalan, bi qasê şinîgek kenim yan jî garis davêtin ser milên xwe, him ji bo zehmetî, him jî ji tirsa gurên hov, sê-çar merî bi hev re diçûn aj. Bajar jî ji gund gelek dûr bû. Demek dirêj, qasek du sê mehan berê zivistan dest pê kiribû û berf dibarîya. Deşt, çol û çiyayên reş girt ji berfê spî bûbûn, berfê her alî girtibûn. Di nav kûçe û malan de berf dihat qama merîv, jiyan pir giran dibû, merîv ji ber bê zadeyê pir perîşan dibûn. Li çiyê de heywan di kuna xwe de û teyr di hêlînên xwe de lîst dirtibûn. Heywanên hov giştik birçî dibûn, gurên birçî jî ji birçîbûnê tev çavsorgî dibûn. Di çavsorgiyê de gur zor dihat wan, gur çêlikên xwe jî dixwarin. Carna jî gur dihatin nav gund, li benda pez, dewar û mirîşkan diman. Di jiyanek wiha de li gundê Xerto berf ketibû. Her der ku kesek ji berfê û sermayê nikarîbû derketiva derve. Bûbû şev, şevtariya reş, her der aram bû, hinek gundî di xewda, hinek malbat di nav ciyên germ de ji zarokên xwe re çîrok digotin. Hinek jî cîwan û kal li malan kom bûbûn, kilam meseleyan digotin, şevbêrk bi kêfxweşî dewam dikir. Meha şewatê, şevek ji şevan di şeva tarî de li gund ewta kûçikan dihat, li nêzîka gund jî zûr û zûra guran dihat. Di wê şevê de du zarok, keçek û lawek ji malbata newatê derdikevin der ku herin mîza xwe bikin û werin. Dê û bav ji wan re dibêje, zarokno li xwe muqatebin. Keçik û lawik diherin ber deriyê der, deriyê heyatê, demek derbas dibe, gur xwe davêjin lawik û keçikê, wan zarokan kaş dikin û dibin. Jan û qirînek bi kurik dikeve û bi dengekî bilind qîr dike. Bavo, bavo, dayê, dayê, keko, hewar, hewar. Keçik jî bi qîrin û bi dengekî bilind bang dike. Dayê, dayê, gura tetê morî bir, dayê, gura tetê morî bir, dayê, gura tetê morî bir. Piştî dengê qîrin û hewara wê keçikê, malbat û cîran pê dihesin û dikine hewar. Malbat bi qîrînê dibêje, guran keçika me bir, guran lawikê me biriye, lo bavo, lo bira, lê dayê, lê xungê. Malbat tev dilorandin. Qîrîn û girînî dikeve nav gund, dengekî bi şewat û bi jan, tariya şevê diqetan. Der û dor, cîran û gundî tev tên hewara wan, ji wan re çi qewimiye, çi bûye, gundî kom dibûn. Bi vê serpêhatiya malbatê û şûn de, heta nihal gund wiha tê gotin. Meha şewatê, gur hat heyatê, bir keçik û lawikê newatê. Ah Xerto, meha şewatê, gur hat heyatê, bir keçik û lawikê mala newatê,
دایه گران تت موری بر آخ برینا قرتو کوره دایه